Zinar Şîno ji Almanya ji bajarê Dusseldorf li gel min e. Em ê li ser vê mijarê biaxivin. Zinar tu bi xêr hatî helwesta Partiya Çep ya Almanya seroka wê bi taybetî vê daxuyaniyê tu çawa dibînî, çi dibêje? Dilbixwîn ev daxuyaniya Partiya Çep ku li ser navê kesa yekî ya partiyê xanima Vêsle hatiye belavkirin, helwêstên berdewam yên wê bi xwe ne weke şexis ku siyasetvaneke çepgira Almana dosta tevahiya Kurdan e ji Bakur, Başûr, Rojhelat, Rojavayê Kurdistanê û berdewam jî serdana Kurdistanê kiriye. Yanî bo mînak xanima Vêsle dema erdheja li Bakurê Kurdistanê û li Efrînê û her wisa li hinek deverên Sûriyê çêbû ew bi xwe wê demê li wan deveran bûye, bi seredaneke karê siyasî li wê derê bûye. Lewma jî helwêsta partiyên çep bi berdewam ne tenê li Almanya li welatên din jî hevsûziya wan heye ji bo Kurdan. Lê çend guhdariya wê dihête kirin pirsa sereke ev e. Ev helwêste hinek caran ji bo ku di nav raya giştî de mijar dirust bibin bandora wan heye. Bo mînak di nav medyayê de, di nav raya giştî de, di navendên biryarsaz de ji ber ku eva niha li Ewropa heyî ne tenê li Almanya li piraniya welatên Ewropî li hemberî birdûmanên Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê diketin bêdengiyeke 101 ji sedê ye ne 100 ji sedê. Ev tenê vê partiyê ev daxuyanî da Zinar yan jî tu partiyeke din yan jî tu berpirsekî bilind yê Ewropî li hemberî van êrişan tiştek hatiye gotin? Hey, car caran hinek gotin dihêne bihîstin di medyayê de bîtin yan bi rêya sosyal medyayê bîtin. Lê vê carê eva niha heyî dil bixwîn temam dibêje rêkeftineke di navbera welatên Ewropî de hatiye kirin ku li ser evan burdûmanan bêdengî heye. Çima hinek çavdêr dibêjin ev burdûmane razîbûna welatên Ewropî ye li hemberî wê ku Tirkiye Proseya endambûna Swêdê di ji bo NATO ber bi pêş ve bibetin û di zûtirîn dem jî de bi dawî bînîtin. Piştî ku Lijneya Karûbarên Derve ya Parlamentoya Tirkiyê erê kirî êdî divê parleman dengî li ser bidetin. Ev e ew bersiva welatên Ewropî ye bi taybetî ji welatên endam di NATO de razî ne bi vê çendê ya Tirkiye diketin Ji bo ku Tirkiye jî êdî proseya endametiya Swêdê di NATOyê de ber bi dawiyê bibe. Zinar zor zor spas ji bo van zanyariyan te zêde li derve nehêlim dizanim wê derê gelekî sar e. Zinar Şîno ji Almanya ji bajarê Dusseldorf.